یەک ئارمانجێک من هەیە وەکە خزمەتکاری ملەتی کورد ئەمێ چاوا کاربن ئیتفاق di navbera Hîzbê Kurd û Kurdistan da pêk bînin. Her wiha çil başûr, çil bakur li her şerperçe Kurdistan. Em ê karibin çawa hîzbên mên siyasî xwedîket bigîjînin hevûdû stratejiyek hevpar ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Rojheta Navîn ava bikin. Her wiha ez gelek şadim ku hemû birederan deriyên dilê xwe vekirin. Zor spas ji bona mîvan heziya wan. û carek din bi dilxweşî, bi dergermî ez pîrozbahî dikim li Kongra Yekîtiya Niştimanên Kurdistan û pîrozbahî dikim li hemû kesên ku hatin hilbijartin û ez spasî dikim ku ew kesên ku heya niha ket dan, heya niha xebat dan meşandin û ala Yekîtiya Niştimanên Kurdistan hanîn em roj spasdariya wan dikim. û ji niha şûnva jî ji hevserokên Yekîtiya Niştimanê Kurdistan û ji li şina ku hatiye hilbijartin ji wan re ji dil û can serkeftinê dixwazim